Bi hilkefta cejna sersala pîroz, cejna Christmas, cejna Hezretî Mesîh li hemî Krîstiyan û hemî xelkên Mesîhiyê hemî cîhanê pîroz dikim bi taybetî Mesîhiyên ku li Kurdistana Sûriyê û yê Herêma Kurdistanê dijîn ku ev sala bihûrî bibe sala domahîka êş û azariya xelkê me, miletê me, hemî mirovayetiyê. Sala nû sala xêr û xweşî û aramî û seqamgiriyê bê ji bo hemî miletan bi taybetî miletê Kurd ku ev sala bibe sala pêkvejiyan û û rihê biratiyê di nav hemî gela de. Bi vê helkeftê ez dixwazim tiştekî bêjim ku xelkê min, miletê min li Kurdistana Sûriyê di aramî û xweşiyê de bijî, bêhtir diyaloga kurdî-kurdî herê serî, bêhtir em wekû kurd karibin mafê xwe biçespînin, bibînin derfetek sala 2022 an ku bibê sala çespandina mafê rewayê gelê kurd di destûra Sûriya nû de. Ku domahîk ji hemî kul û xem û azera de werê danîn û rawestana hemî şerabê li hemî cihan nemaze li welatê me Sûriyê.